Navê min Selcan Efrîn. Bi wesîla heştê Adarê dîsa em wekî YPJ'ê di aliyê parastina rewa de em bikaribin hê zêdetir wisa vê rojê bixin wesîleya parastina hemû jinan. Ji ber ku îro parastina rewa mafê her zindiyekî ye, her însanekî ye, her jinekî ye, her civakekî ye. Ji bo wê jî bi taybet di roja me yî îro de êrişên li ser mirovahiyê bi taybet jî ê ku li ser jin tênî kirin em niha mecbûr in bikanibin sîstema xwe yî parastinê bi rêxistin bikin û bikanibin mafê jinan, mafê mirovahiyê biparêzin. Parastin mafekî xwezayî ye. Parastin mafekî sosyolojîk ê însan e, bi taybet jî di şexsê jin de. Heqekî meşrû e û heqekî her zindiyekî ye. Li ser vî esasî em dikarin bêjin wekî rêxistinkirina YPJ'ê di nava Şoreşa Rojava de li ser vî esasî YPJ'ê xwe bi rêxistin kir û sîstema xwe yê parastinê ava kir. Ji bo ku bikanibe hemû jina têxe nava rêxistina parastina rewa de û bikanibe li dijî vî şerekî him aliyê êriş de him jî him hindir him jî derve wisa bikanibe parastina mafê mirovahiyê bike. Li ser vî esasî em dikanin di şexsê jin de bikanibin nirxên mirovahiyê di aliyê madî û manewî de biparêzin. Îro ege wekî YPJ'ê li ser esasê parastinê di Şoreşa Rojavayê Kurdistanê û Bakur û Rojhilatê Sûriyê de xwe bi rêxistin kiriye li ser vî esasî ye. Ciyekî ku lê hebûn hebe li wê derê parastin heye. Ciyekî ku lê heq heye li wê derê parastin heye. Ciyekî ku lê meşrûiyeta mirovahiyê heye, rastiya mirovahiyê heye li wê derê parastin heye. Li ser vî esasî em hewl didin kî hanê wekî YPJ'ê bikanibin xwedî li vê mîrasê derbikevin û xwedî li parastina rastiyê derbikevin. Li ser vî esasî em wekî YPJ'ê erka me yekemîn parastina van nirxên mirovahiyê ye. Me got çimkî di şexsê jin de em dikanin yanî çanda mirovahiyê biparêzin û hebûn û nebûna jin di sîstema parastinê de em biparêzin. Bi vî rengî em dikarin bêjin wekî YPJ yanî em dikarin mafê jina bi rastî jî biparêzin û em bikarin bixwazin yanî hanê Vê sîstema parastina rewa bikin malê hemû jinan yanî malê hemû mirovahiyê. Li ser vî esasî niha nisbekî herî zêde ê mezin di civakê de jin in û rolekî wî girîng di civakê de heye û di hemû qadên civakê de jî wisa tevlêbûna jin heye. Ji bo wê jî eger roja îro em dibînin kî hanê wisa ji aliyên derve ve hem ji hindir ve hem derve ve êrişekî mezin li ser vê rastiyê heye, li ser vê heqîqetê heye, li ser vê hebûnê heye. Hege em bixwazin ji bo ku em hebin pêwîst e destpêkê di serî de em xwe biparêzin. û em xwedî li mafê xwe, heqê xwe derbikevin. Li ser vî esasî em bikanibin rastî jî hebûna jin di civakê de hên bi wata bikin, xwedî li nasnama xwe û erkê xwe yî demê derbikevin. Li ser vî esasî em dikarin bêjin hanê wisa YPJ rolekî bi vî rengî di parastina rewa de ji bo hemû jinan rolekî bi vî rengî lîst. û heta dawiyê li ber xwe da li dijî bi taybet jî li dijî faşîzma DAIŞ a ku ji hemû aliyên cîhanê ve hatibû birêxistinkirin û yanî şandin ser mirovahiyê di vî alî de YPJ rolekî xwe yê girîng di aliyê parastina rewa de lîst. û heta dawiyê bi bi îradeya xwe, bi biryara xwe, bi dilxwaziya xwe li dijî DAIŞ'ê şer kir û di vî alî de xwe îspat kir ku hanê jin tu carî teslîmî ne îxanetê dibe û ne jî bêqanûniyê dibe û ne jî bêrêgeziyê dibe. Li ser vî esasî wisa ji hemû bajarên Bakur û Rojhilatê Sûriyê dest pê kir û heta dawiyê di vî alî de berxwedanî û fedakartiyekî pir mezin kir. Li ser vî esasî em dikarin bêjin hanê wisa erka yekemîn a YPJ'ê ye. Di vî milî de û em soz didin kî ha em ê bikanibin hanê wisa xwedî li mîraseya xwe û li heq û hiqûqê xwe derbikevin. Em dikarin bêjin bi vî rengî li ser van tecrûban, li ser van xibretên mezin ê ku li dijî DAIŞ şer kirinî xwe gande asta artêşbûyîna jinê. Niha girîngiya girîngiya artêşa jin di vî alî de taybet jî di Bakur û Rojhilatê Sûriyê de girîngiyekî wî mezin heye. Li ser tecrûbe û keda xwe gihîşte vê astê pêwîstî hate dîtin kî hanê jin di vî alî de bi taybet bi taybet di sîstema parastina rewa de xwe bi rêxistin bike. Him di aliyê leşkerî de, him jî di aliyê şer de, him jî di aliyê textîk de, him jî di aliyê fermandariyê de, him jî di aliyê pêşengtî kirinê de li ser vî esasî xwe gihande biryara ku bibe artêş ji bo ku bikaribe hên zêdetir mafê mirovahiyê, mafê jinan, heqê jinan, hiqûqê jinan biparêze. Li ser vî esasî pêwîstî hate dîtin ku hanê xwe gihande asta artêşbûyînê. Niha me got yanê ciyekî ku lê êriş hebin, tinekirin hebin, heta asta qirkirina fîzîkî yanê him li ser mirovahiyê him jî li ser jin çêbibe, li wê derê pêwîstî tê dîtin ku hanê jin bikanibe xwe bi rêxistin bike û nav li xwe bike bêje yanê artêşa jin em ava bikin. Li ser vî esasî wisa biryara vî bi xortbûyînekî pir mezin û bi tevlîbûnekî pir zêde hanê wisa êjmarekî pir zêde hanê biryara vî hate dandin. Li ser wî esasî mirov dikane bêje rolekî wiha di şoreşa Rojavayê Kurdistanê û Bakur û Rojhilatê Sûriyê de çêkir û bi tevlîbûna hemû netewên ku di Bakur û Rojhilatê Sûriyê de cihê xwe digirin netewa Kurd, netewa Ereb, netewa Çerkez, Suryan, Turkmen vana hemû cihê xwe di sefên pêş de û di mewziyên pêş de girtin hanê wisa û mil bi mil şer kirin hanê li kêleka YPK'ê. YPJ jî hema mirov dikane bêje nasnama wî artêşbûnê di vê astê de wisa li ser asta cîhanê jî wisa yanê nav û dengê YPJ'ê derket. Û ev baweriyekî pir zêde wisa di aliyê parastina rewa de, di aliyê parastina nirxa de da civakê. Bi rastî jî mesela hanê ji heta dawiyê ji bo civaka xwe bû fedayî. Biryara herî mezin ji bo bikanibe parastina civaka xwe bike, erdê xwe bike, azadiya xwe bike mesela di vî alî de yanî bû xwedî biryarekî mezin. Di nava artêşbûyînê de helbete sîstema xwe him a parastinê him jî a rêxistinê. Ê ev bû sedemekî ku pêşî li şoreşê zêdetir vebibe û tevlêbûnên jina pir zêde wisa him di qadên civakî de him di qadên artêşbûyînê de tevlêbûnên refên YPJ'ê hanê ji bo aliyê leşkerî vekir. û baweriyekî pir zêde wisa da civakê. Civak hêdî wekî dibêjin hanê piştrast bû, piştrast bû li ser esasê ku hêza wî parastinê heye. Garantî da vê civakê ku civak bikanibe rastî jî hanê yanî xwe bi tevger bike û bi xwe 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 rêve bibe. Çimkî ciyekî ku lê parastin nebe rêxistin jî lê çênabe. Ciyekî ku lê parastin nebe tevlêbûn jî çênabe. Li ser vî esasî YPJ rolekî vî rengî di şoreşa Rojavayê Kurdistanê de lihîst û baweriyekî pir mezin da da civakê. Û heta ev wekî modelekî li li tevahî Rojhilata Navîn hanê wisa mirov dikane yanî hanê hêdî ciyê ku lê serhildan çêdibin, ciyê ku lê bi rastî jî li dijî dagirkeriyê yanî serhildanên civakê çêdibin di serî de jin parastina nirxa dike û û radibe yanî hanê wisa. Êdî ew bawerî di jin de çêbûye ku hanê bikanibe ji bo mafê xwe, ji bo heqê xwe yanî rabe ser linga û bikanibe sîlehê rabike. Yanî rastiyeke tenê ne îşte şer ew jî parastina rewa yanî însan çek biqe destê xwe û şer bike. Di hemû aliya de mirov dikare bêje hişyariya hişmendiya parastina nirxên xwe Hem di jin de hem di civakê de ev pêş ket.